Gelem baş temaşevanên hêja ez Sêwa Seyfeddîn bername Qelema Kurd borama. Ozlem pelçem keleb kî ye? Gelo wê çi kiriye? Ozlem pelçem keleb keçikeke Kurd e golî ser kêla qesrekê li nêzîkê Cisrabotan di nav hereba bavê xwe de berî gogiyên xweşxanî ji dayîk bûye. Bavê wê dixwest navê Kurdî pelçem lê bike, lê qanûnan Tirkî rê nedaniwe ji ber xema bavê wê ji bo welatê wê navê Ozlem lê dike. Ew salên cenga PKK de û dewleta Tirk de li Silopî dixwîne. Li vê de Pirsa Kurd de hes dike. Piştre jî ji ber sedema vê cengê malbata wê destpêkê de koç dike Sêrt û ji wê derê çîne bajarê Didim li wilayeta Aydîn. Li vê derê jî bernasnama Kurdî rûbirûyî codekarî, necatperestî û şandin dibe. Paşê li Enqereyê peşa ziman û edebê îngilîzî dixwîne û salekê jî li gundê Gezirtepayê Merdînê dibe mamosta îngilîzî. Her dawî ji ber masta li ser ziman û edebê îngilîzî çê Zankoya London. Paşê di peşa antropolojiya Zankoya Oxford pêcidiya xwe distênî niha jî weke antropoloj li wê de dixebite. Bênerên hêja pêwîstiya me piştîvaniya we heye. Me pecirînin, bişopînin, apone bikin. Her bijî hûn serfiraz bin.